Belê temaşevanên hêja niha jî ji Qamişlo bi awayekî zindî Emîn Husam endamê Emîndariya Giştî ya ENKS'ê li gel min e. Mamoste dema te baş be. Dema te baş be xanim kiram. Mamoste xwenîşandana we ya sibe ji bo çi ye? Hûn ê daxwaza çi bikin? Hûn ê çi sloganan bilind bikin? Belê banga Emîndariya Giştî ye û biryar jê ye siba saet 3 dema esrê li cem Selman el Farsî banga me ji gelê me tevayî re ye siba li hazir bê cem Selman Farsî siyasiyê sivîl muesesatê jinê ê bi ser Meclisa Wetenî Kurdî mukewinê erebî mukewinê siryanî me bang ber teva re şandiye siba hazir bin. Gelek sedem hene. Pêşendana me yê siba, îtisama me yê siba yek ji wan e. Ev girtiya me yê siyasî demek dirêj çêbûn ji wan re. Ev niha teqrîben jimara wan jî nêzîkayî 50 kes ye. Hefteya çûyî dor şeş hefteka berdan û evê jî hê di heps û zîndanê PYD'ê de ne. Ev jî ji 15 tebaxê ji derketûne pêşwaziya pêşwaziya Hebîb Qedrî ew pakrewanê me yê hêja gavênin cî bikin. Ji hingî girtî ne heta niha. Hinek ji wan sergirdeyê ehzaban e ê li ser Meclisa Wetenî Kurdî semenekî dirêj, emrekî dirêj yanî kar kirine di ber qediya xwe de, di ber gelê xwe de. Rewşa we yê tenduristî ne gelekî rewa ye weke mamoste Mihemed Îsmaîl yanî ev ne emrê xwe sax qedandiye di ber qediya Kurdî de, di ber siyasetê de. Heta niha yanî ev girtî ne bê sebeb li cem me, em ti sebebekî yanî wilo diyar li ber çavê me nîne ino sebeb li ber çi hat girtin. Ev na em doza berdana wan dikin bi şiklekî mubaşir yanî divê teexîr nebin û zû werine berdan û divê bêne berdan. Baş e mamoste yanî ev xwenîşandanên we di dema dawî de herdem li Qamişlo ne, ji ber çi li Qamişlo ne li bajarên din? Belê bajarê din jî me gelek caran li bajarê din jî çêkiriye. 15 meclisê me yê xwecihî hene seranserê Kurdistana Sûrî nuqta yekê yanî nuqta Cezîrê 15 meclisê xwecihî. Gelek caran me hemî meclisa bi hevdu re em derketine pêşindana îtîsama de. Ev na niha daxwaz ew bû ino em ji Qamişlo re çêkin yanî gelê me yê Qamişlo. Weke min gotî Krîstanê wê, Erebê wê na, ê me dawa me ji te vare şandî, ê ku hazir bê siba, yanî cewê me wilo mulaim bê ji derketinê re, wê wê jimareke baş wê ji derkevê. Baş e mamoste yanî xwenîşandana we niya sibe ne xwenîşandaneke navendî ye? Gelek esbabê dî hene kevnî nû ne, yanî ew mesela min ha cihê li dar e, yanî em em xebatê ser dikin divê ev bisekinê, yanî tekwîna zarok, yanî tesîsa zarok. Sefê yekê û duwa û siya ev menhac tehdek gelekî zor li miletê me û gelê me dike. Yanî ev yanî em ê bibînin piştî 10 salê dî wê yanî cîlekî kamil wê ummî derkeve. Wê niza wê nizanbe tiştekî yanî ilm mehrûm in ji ilm. Ev ne jî sebebek e. Ê ku dilê wî bi zarokê ve û dixwaze musteqbelê zarokê xwe biemnênê nisbetek mezin muhacir bû ji bo nava zaroka. Derketine ji derve ê xwe li behra dan qismek ji wan Hemîd ava de çûn qismê dî meselen gihatine cih ê ku derketî Ewropa nema divegerê yanî yanî tehdek gelkî gelkî zor e miletê me Baş e mamoste piştî xwenîşandana we ya sibe çi di plana we de ye çalakiyê we yê bê çi ne? Çalakî gelek me kirine xanim yanî berî fetra Mamoste piştî xwenîşandanê min ne behsa çalakiyê pêştir xwenîşanda çalakiyê wenî bê çi ne? Mamoste min behsa çalakiyên piştî çalakiya sibe ne çalakiyên derbas bûye çalakiyên we piştî xwenîşandana sibe ya Qamişlo wê çi bin? Xanim berî niha çalakiya me nesekinî ne û niha jî nasekinî û sibe jî neya talî ye. Em berdewam in di karê xwe de. Em nîdalekê dikin ber gelê xwe de. Em dixwazin rewşa gelê me yanî em bikevine rewşek dî de wedayê me ne wedakî musteqir e. Ji hemî newahiya ve, aborî ve, siyasî ve em dixwazin bang ser bangê em dibakine va biradera em dibêjin were em destê xwe bixine hev de em lê vegerekê li wa xalê giring û û sereke ew ê esasî sê xalê bi hevdu re me kirî ya herî baş tê de rêkeftina Dihokê yanî ew divekişin ji ve yanî ew xwe divekişin ew xwe ji me didine alîkî destê me dirêj e ji wa re bes ew destê xwe digirin li ber destê me em yanî em em ê berdewam bin talema Şaşiyê we û xeletiyê we ne rewa ne, ne cihê xwe de ne. Em ê berdewam bin heta ev tişt çareser bibe û em bikevine rewşek biratî û yekîtî bi hevdû re. Em gelê xwe ji vê mezeqê, ji vê bindestiyê, ji vê zilmê em derxin. Dem hatiye û dem rehmê nake. Yanî em niha em mecbûr in em em îstihqaqatê merhelê min dide. Nema dibe yanî. Belê peyama te gihişt. Gelekî spas. Endamê Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê Husam Emîn Husam ji Qamişlo bi awayekî zindî li ser Skypê tu li gel me bû.